Navê Xwedê mezin û dilovan. Xwişk û birayê berkeftî, hevalêt berêz. Selamêt Xwedê li we bin. Selamêt Kurdîniyê û mêrîniyê li we bin. Selam li we bin cemawerê devera Zaxo. Careka dî çavêd me ron bin û dilê me xweş bê bi dîtina we hey dil û can. Wextê mirov têt bû Zaxo Kurdînî, mêrînî, wefa, dilsozî eve heme têne pêş çavêt mirov e. Çunkî Bo min xwe eger salê carekêş derfeteka ho helkevît bo yek sal ez xwe şehn dibim wextê ez hûngo dibînim. Xwişk û birayê berkeftî we dît roja 23 mehê Sileymaniyê û dûnê di roja dîrokî de roja 25 Eylûnê li Hewlêrê û ev rolêre û sibe li Duhokê û li hemû şarê diyê Kurdistanê careka dî dilsozê di gelê Kurdistanê peyman dige xwîna şehîda nû kireve ku dê dilsozê di vê xakê bin, dê dilsozê di vin geleyî bin. Spas, spas pêzanîn bo hemû cemawerê dilsozê û dilsoz û têkoşerê Kurdistanê. Par wekî van rojane we lêre mêjûyek dirust kir. We peyman da. Ez bawerim roja sîhê Eylûnê dîsa hindê mêjûyeka diya pir li ser werî tomar keneve bo xwe û bo parta xwe û bo gelê xwe. Em aştîxwazên me divêt hemû kêşêt ku heyî bi aştî bêne çareserkirin. Ema çi cara nahêlîn ser hesaba kerameta miletê me û xwîna şehîdêt me kesek îrada xwe li ser me ferz biket. Ew jî piştevaniya Xwedê û pîmeta we û qehremaniya pêşmergêt qehreman. Hin zanin li meha eyara rabirî hilbijarneka giring hate kirin ya Parlemanê Federalê Iraqê. Ew hilbijardin ya giring bû berhindê da senga partî bête nîşandan. Çunkî li ber wan helwêstêt neteweyî yêt partî geleka we texmîn dikir ber wê qeyrana hatiye pêş, ber wê zulma ku li miletê me hatiye kirin, çunkî aştiyane tebîr reya xwe kir, biryar li çarenivîsa xwe da û hemiş beşdar bûn, axirî hemiya mesûliyetê xiste ser milê partî û ser milê min, belê me mesûliyet tehemul kir û ev ro bi serbilindî em lê derçûn. Hemiya tesewir dikir dê gelê Kurdistanê pêxem wê qeyrana hatiye pêş dê partî siza det. Ema xewna wan nehate cî. Hîmmeta we partî bûye hizba şimare yek li ser astê hemû Iraqê. Û senga partî melûm bû çend e. Hemû kesekê zanî partî şimareyeka zor a mezin û muhîm e, bê partî biryar nahêne dan. Xala dî ya zor a giring min bi xwe tirseka zor a mezin hebû ku ew hewlê hindek berpirsa li Bexda ew yek du sal bû şev û roj xerîkê hindê bûn ku ferhengekê dirist bikin dijminatiya miletê Kurd û Kurdistanê û dijminatiya mafê xelkê Kurdistanê bibûye ferhengek herçî zêdetir dijminatiyê nîşê bidet pitir dê xwe kete qehreman û pehlevanê saha erebî. Emma gelê Iraqê neçû bin barê wan hewlêt nezûk. Sizayê wan kesa dayêt ku diviyan dijminatiyê bêxnet mabeyna du mileta da wekû Kurd û Ereb. Eve tesîreka zor a mezin hebû li ser me. Çunkî çi şer çi xîlaf beyna me û hikûmetê de çi cara cenabê Barzanî ji wextê şorişa Îlonê de rêk nedaye û hemû wextekê ji nesîhetê we ew bûye bo me lazim e şerê me digel hikûmetê nebîte şerê me digel milet e. Em em wekû milet, em û ereb, em û tirk, em û faris em birayî ne. Mesela zulma rijêmekê ew li cihê xwe ema peywendiya mêjûyî di beyna du mileta de divê em biparêzî. Ew sizadana wan kesa dergehekê mezin vekireve. Bo hindê çaresera heme kêşa bête kirin û em hêvîdarên û em tu bawerê dayne ku hikûmeta herêmê ge hikûmeta Bexdaya dahatî dê îstîfa her du la dê îstîfadeyê ken li vê firsetê û dê çareserê bineretî bo heme kêşa vebînin û em jî dê piştevaniyê lê keyn. Ema careka dîş ez dibêjim bo heme layekê hîç çareserek, hîç fişarek, hîç tehdîdek nabîte sebebê hindê em musawemê li ser mafê xwe bikin. Hevalêt berêz, hilbijardina roja 30 Eylûnê ku hilbijardina Parlemanê Kurdistanê ye, hilbijardineka çarenivîssaz e, hilbijardineka yekcar yekcar zor a giring e. Partî çend serkefna mezin serkefneka mezin dest bînî, hindê destê partiyê te vekirin bo hindê pêngavêt mezin pavêjît. Niyet ew e eger Xwedê piştivan bît û bi hîmmeta we gorankariyêt mezin bêne kirin di vê welateyî de. Çaksaziyêt sertaserî û hemû layene bêne kirin. Û eger me bivêt careka dî teror tehdîd nebî bo me, careka dî kesekê dî çavê temaê neyêxîte ser welatê me û bivêtin welatê me dagîr biket. Eger me bivêt bextewer bîn û serfîraz bîn, pêdiviye partî serkevî di vê hilbijardinê de. Û ez nehatîme. Ez nehatîme bo êre bêjme hingo dengê bidene vê lîstê yan vê lîstê. Ez ê hatê bêjme we hing dê dengê dene kî lîstê we'd bê ji deme wê lîstê. Belê serhindê ku gelê me biryara xwe da parsal 25 Eylûlê em tûşê qeyraneka mezin û nexweş bûyn. Bes xweragiriya we bi serberzî em lê derbas bûn. Ew rojêd nexweş yê bi zehmet derbas bûn, rojêd geş û xweşê li pêş me, bo cihêlêd me, bo lawêd me, bo heme kesê Kurdistanê de. Kurdistan welatê me hemiya ye. Welatê Kurda ye, Ereba ye, Tirkmana ye, Aşûriya ye, Kildana ye, Siryana ye, Ermena ye. Kurdistan ya azad e bo heme dîn û mezheba û em bi wê ferhengê di ser bilindîn û hêvîdar im eve ferhenge daîmen yê parastî bîtin û û me bawerî şahî dê heye yê parastî bîtin çunkî senedeka mezin e di destê me de. Xwişk û birayê berkeftî, ez çi bêjim bo we, ez çi bêjim bo Zaxo? Welay ne ez, ne hîç edîbek, ne hîç şairek, ne hîç nivîserek zor zehmet e bikarî heqê Zaxo û devera Zaxo bide. Ez hel şorişa Eylûlê û şorişa Gulanê û li heme deravêt ku lazim bûye xwîn bête dan bo parastina vî welatey Zaxo pêşeng bûye. Ema ez dê behsê şerê DAIŞ'a kem. Du sê salê di şerê DAIŞ'a yek rojî sevê deverê de neçû ku Meclisa Fatîhê bû şehîdekê qehreman yan çend şehîda nehatibîte danan. Qehremaniya hemû pêşmergê di qehreman û hemû deverê di Kurdistanê texsîrî nekir. Ema li xwîndanê bo têşkandina terorîsta dîsa devera Zaxo pêşeng bû. We pîroz bî, ev mêrînî ye, ev serberzî ye. Min pisyara xwe kir û min bersiva xwe jî wergirt. Spasiya we dikem, silav bo xwe ragiriya we, bo dilsoziya we, bo qehremaniya we, silav bo giyanê şehîdê nemir û ey dige we peymanê deyne wa şehîda û wefadar bin bo xwîna we û rastgo bên dige miletê xwe û her sax û serkeftî bin. Dûmayê bo min ya bûye wekî ferhengekê daîm. Dê berev pêş çîn, xwe naçemînîn.